Tu çawa karê wisa rewşa Sûriyeyê a îroyîn wisa binirxînê? Rewşa Sûriyeyê piştî sal û teqrîben kêmî mehekê li ser rûxandina rejîma Be's derbas bûye. Rewş pêşî xelkê Sûriyeyê hêvî dikirin ev ev îdara nuh, ev rêveberiya nuh gihatî Sûriyeyê wê ew hêviyê gi xelkê li ser datanîn piştî rûxandina rejîma Be's û a diktator û a şofînîst wê guhertinek mezin di Sûriyeyê çêbibe. Xelkê Sûriyeyê her kes bigihê mafê xwe xas bi taybet Sûriyeyê welatekî pir pir reng e, pir pêkhat e, pir netew e, pir ol e. Wê xelk karibin ev netewa û ev olana û ev xelkê ku Sûriyeyê pêkhatê Sûriyeyê karin bi hev re jiyanek hevbeş bikin di rejîmek de, di welatekî demokrat de, welatekî nenavendî de, welatekî pirreng de. Lê roj bi roj, roj bi roj hêdî hêdî diyar bû ke ev rêveberiya ha nikare rengê îro îdara Sûriyeyê dike, rêveberiya Sûriyeyê dike, nikare bi rêveberiya Sûriyeyê bike û Sûriyeyê bigihîne qonaxeke ke xelkê Sûriyeyê tê de rehet bibin. Piştî çar meha, kêmî çar meha jî ew rûdawên li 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 Beravê çêbûn, li Sahil çêbûn. Bi rengekî bi rastî bi rengekî gelekî nebaş, bi rengekî hovane hovane êrîşî xelkê Beravê kirin. Ew jî tiştekî gelekî yanî Rewşek gelekî xerab anî Sûriyeyê ke xelkê Sûriyeyê hêvî dikirin wê bi hev re jiyanek rojê pêş de jiyanê bi hev re bijîn. Diyar bû ke gelekî zehmet dibe hêdî hêdî zehmet dibe ke xelkê Sûriyeyê xasten meselê taifî.